Mijûlî û çîrok. Şivan û aqilfiroş. Merîkî kesîb çû di sê sala bû şivanê merîkî dewletî. Kesîb du sala terka jin û zarê xwe da. Got ez ê heqê xwe yî du sala tême ser hev derbekira dewletî bistînim. Wekî hevekî ber çava bê. Du salê kesîb temam bûn. Gerekî ewî heqê xwe ji dewletî bistanda. Weke 50-60 kavirî. Wextê ewî dawa heqê xwe li dewletî kir, dewletî manî girt gotê da. Te pezê min hinda kiriye, daye gura ez tiştekî heq nadime te. Şivan ma şaş û metal. Ne bi zorê ne bi şikyata ewî dewletî nikaribû. Dîna xwe dayê boşe gotê da. Dewletî tu xwedê xwe hema çend zêra bide min. Wekî ez bê star ser mala xwe da neçim. Dewletî rabû sê zêr danê da. Şivan poşman kete rê û çû. Wexta çû nîvê rê, merîk rastî wî hat gotê da. Xorto, tê ku da herî? Şivan gotê, Ez ji şivantiyê têm, ez ê herime mala xwe. Lê got, Tu jî ku da têy? Ez jî aqil difiroşim. Şivan cî da metal ma heyîrî gotê da. Canim, aqil çawa tê firotanê? Kê dinê da dîke meriv aqil bifiroşe? De were bêje ka çawa difiroşî, bahê wî çi ye? Got qurba, bayê aqil yek zêr e. Berê zêrekî bide ez ê aqilekî bidime te. Şivan derxist zêrek dayê xayê aqil gotê. Şivan temiya min li te wekî diçî cikî. Du meriv hev re dikine şer, tu ji wan bireve. Şixulê te bi şer nekeke. Tê axiriyê de xweyê karê bî. Eva aqilek. Şivan gotê, Qurba, çend aqilê te mane? Got wele du aqilê min mane. Dixwazî du zêra jî bide, ez ê herda jî bidime te. Şivan dişermîş bû got, Canim, ew e du sal e ez dewletê re xebitîme, bêheq ez ê ça bikim van herd zêra jî? Ewê herd zêrê mayîn jî derxist û dane aqilfiroş. Aqilfiroş gotê, De gudarî ke, ez her du aqilê dinê jî bidime te. Wexta diçî malekê, dîna xwe didî wî malê de şer e, şerê mêr û jinê yan jî kulfetê malê. Tu qet jî xeber nede. Kêfa wan e, çi dikin bira bikin. Tu mêvan î, qerî nanê xwe bixwe û bide ser riya xwe here. Ewa du aqil. Aqilê sisiya jî her timê tu xwe li ciya yan jî mala xwe de giran bigire, sivik nebe. Tu çiqas xwe giran bigirî, tê xweyê karê bî. Tu ziyan ji giraniyê nayê. Şivan hersê gilî hildan, destûra xwe ji aqilfiroş xwest û da serê riya xwe çû. Çû nîvê rê, rastî aqilê pêşin hat. Dîna Xwedayê di merî wê ser kupe zêr dikine şer. Şivan xwest têkeve orta herda, wekî li hev nexin. Nişkêva giliyê aqilfiroş kete bîrê. Got wele ez ê herim dûrî wan bisekinim. Şixulê min pê neketiye. Ew xwe re çû dûrî wan sekinî, dîna Xwedayê Di qewezê hikûmetê xwe li herd meriya girtin û tên. Ewana jî dît wekî qewaz tên, kupê zêra avîtine pişt kevirekî û xwe re çûn. Dûrî kevir rûniştin. Qewaza hat her di merî jî girtin û birin. Lê kupê zêr ma ber kevir. Şivan dîna Xwedayê kesek tune, ewî çû ew kupê zêra hilda, kire xurca xwe û bi lez liviya ber bi malê. Çû derkete mala xwe, jin û zarayê wî çav zêra ketin gelekî şa bûn. Rokê jî şivan çû malekê. Dîna Xwedayê jin mêr şer dikin. Ewî xwest têkeve ortê wekî li hev nexin. Dîsa giliyê aqilfiroş kete bîrê. Ew xwe ra giran sekinî. Lê mêrê jinê jî sond xwaribû Wekî kê têkeve orta şerê wî û jinê, wê wî bikuje. Jin û mêr çiqas şer kirin, giliyê xwe anîne ber şivan. Şivan xwe ker û giran girt. Tevî qencî û xirabiya wan nebû. Paşê xweyê malê gote şivan, got, Qurba, wele şîrê te yê helal be, te orta me xeber neda. Wekî pir hindik te ji qenciyê û xirabiyê xeber da, min ê te bikuşta. Ewî çû rabû sed zêr da şivan. Şivan çû mala xwe da aqil û giran rûnişt. Bû xweyê hebûna mezin.